Nûnerê hizb û layênên siyasî, delegeyên konferansê ez bi dil û can we silav dikim. Di heman demê de silavê hevserok Ehval Ehmed û endamên rêveberî ji Brukselê re bi we dibêjim. Hevalên hêja, hevalên pêş me anîn ser ziman. Ev konferans di demeka dîrokî tê encamdan û wateyekî dîrokî ne tenê ji bo Rojavayê Kurdistanê belku ji bo tevahî Kurdistanê wê hebe. Çunke mesela yekêtî neteweyî, yekrêzî aliyên siyasî bi salan e di rojevê gelê me de ye. Kar û xebatên gelek berfireh bû hatiye meşandin. Û terefekî ji var û kar û xebata hûn baş jî dizanin em wekû Kongra Netewî Kurdistan daye meşandin. Lê vî kar û xebatê de bi dilxweşî ve, bi serbilindî ve em dibînîn tova wê, bingehê wê di roja îro de di Rojavayê Kurdistanê de dibînîn. Rojavayê Kurdistanê carekî din çawa di destpêka şorişê û di berxwedaniya Kobanê hemû gelê me anî cem hev bi vî berxwedaniyê de. Di roja îro de bi vê berxwedanî, bi vê konferansê de dîsa em hemû dibînîn nûnerê hemû alî, hizb, kesayetî ê her çar aliyê Kurdistanê de bi hemû ferq û cudayê de di roja îro de di vê salonê de amade ne. Loma em gelek sipasa gelê me û hemû hêzên siyasî yê Rojavayê Kurdistanê dikeyn. Mêvanên hêja, rêzdarên hêja. Em dizanîn gelê me bi tevahî gelê me di herêmê de her çar aliyê Kurdistanê bi qonaxekî gelek hestiyar em derbas dibîn. Guhertinên mezin hene. Siyasetekî bi şiklekî tê meşandin di van welata de em tê de jiyan dikeyn. Lê di roja îro de ew ê xwedî proje ye, ew ê xwedî proje çareserî ye tenê gelê Kurd e. Ev e rastiyeke em bi bawerî de vî rastiyê de dizanîn û di nav de Rojavayê Kurdistanê. Û ev konferans tebîî wekî hevaleş anî ser ziman wekî me şopand di encamê kar û xebatên berfireh gehîşte vî encama ku îro em li vir kom bîn. Delîlê wê çi ye? Delîlê wê ew e ku em her nakokiyekê, Her îxtîlafekê siyasî bi diyalog, bi danûstandin, bi nîqaş tê çareserkirin û ev konferans eve îsbat diket, ev rastî. Loma em hêvî dikeyn ku ev bibîte bingehekî ji bo her çar aliyê Kurd, her sê aliyê din li Kurdistanê de em nav xwe de nîqaşên berfireh, diyalogên neteweyî, niştîmanî berfireh Em bikeyn ku bigeyne vî encamê de ku ev rû deng û helwêstê Kurda ji her welatekê de em tê de jiyan dikeyn, em bikeyn yek ji bo ku em hêza Kurda bilind bikeyn û van destkeftiyên ku di roja îro de heye em bikarîn mastir bikeyn û mafê gelê me zêdetir misoger bikeyn û biparêzîn. Em carekî dî we silav dikeyn û pîrozbayî vî cem û vî kobûneweyî pîroz dikeyn ser axa Kurdistana pîroz. Ser axa şorişa jin, şorişa azadî em carekê dî we silav dikeyn û hêvî serkeftinê ji bo hemû layekê dixwazîn. Gelek spas.